Cemîl Bayik li ku ye? Cemîl Bayik ku endamê damezrênerê PKK'ya hilweşayî ye û hevserokê KCK'ê ye, demek dirêj e ji medyayê dûr e. Di heft mehên piştî kongreya hilweşandina PKK'ê ya heftî Gulanê de Bayik tenê sê caran bi medyayê re axiviye. Di van axaftinan de Bayik pesnê dîroka xwe da û dilsoziya xwe ji bo Ocalan nîşan da, lê bi eşkereyî piştgirî neda pêvajoya siyasî. Lê belê ji ber bêdengiya Cemîl Bayik ku wekî kesê duyemîn yê PKK'ê û destê rastê yê Ocalan tê dîtin, her kesek dipirse, Cemîl Bayik li ku ye û çima bêdeng e? Li gorî çavkaniyên PKK'ê, Cemîl Bayik ji pêvajoya ku Ocalan dest pê kiriye aciz e. Lê belê aciziya wî ya herî mezin ji ber gotinên Ocalan ku gotiye bila Cemîl were Îmraliyê ba min. Tê zanîn ku Bayik demek dirêj e bi Ocalan re di nava pevçûneke veşartî de ye. Ocalan berî girtina xwe di sala 1999 de ew ji kar dûr xist, jê re got dînazorê porspî û ragihand ku êdî cihê wî di nav PKK'ê de nîne. Lê belê Ocalan hate girtin û Bayik di navbeyna salên 1999 û 2025 an de ango di mawê 26 salan de PKK'ya xwe ava kir. PKK'ya ku Ocalan hilweşandî di rastiyê de PKK'ya Cemîl Bayik bû. Cemîl Bayik ji vê yekê pir aciz e. Lê Bayik Ocalan baş nas dike û dizane ku heke ew peyvekê ku Ocalan jê aciz bibe bike, Ocalan bêyî dudilî dê wî ji holê rake. Ji ber vê yekê ew polîtîk nêzîkî Ocalan dibe. Di kongreya PKK'ê de wî sond xwar ku dilsoziya bêdawî ji Ocalan re bide. Lê belê piştî kongreyê wî xwe ji nav xebata çalak dûr xist û bi hênceta tenduristiya xwe ya nebaş, Ocalan xwe şûnda dayîna Bayik ferq kir. Li gorî çavkaniyên PKK'ê di hevdîtinekê de di meha Tebaxê de Ocalan got, Heke ew nexweş be bila were û li vir li Îmraliyê bi min re bimîne. Cemîl Bayik bi tundî bertek nîşanî gotinên Ocalan da. Ew ket nav têkçûneke derûnî. Tê ragihandin ku wî ji kesên derdora xwe re gotiye serok dîsa dîn bûye û bi tevahî ji xebatê vekişiya. Bayik êdî naxwaze kesê bibîne û ji ber sedemên tenduristiyê bi tevahî ji kar vekişiyaye. Cemîl Bayik niha li deverek nêzîkî Silêmanî ye ku hindik kes pê dizanin. Bi komek ji pasewanên ewlehiyê, bijîşkek û fîzyoterapîstek re dijî. Tenê carînan mêvanên taybet serdana wî dikin. Lê belê tê gotin ku pijîşkek ji Îranê hatiye. Gelo mêvanên wî tenê pijîşk in an jî bi hinek layanan re civînan dike? Vê yekê serkirdeyên PKK'ê jî nizanin. Besê Hozat û tîmek koordînasyonê ya ji sê kesan xebatên rêxistinî dimeşînin. Yên ku Cemîl Bayik nas dikin dibêjin ku her cara ku ew bi Ocalan re pevçûn dike, ew pirsgirêkeke tenduristî dikete hêcet da ku bi rojan raze û televîzyonê temaşe bike. Bi vî rengî xwe ji bîr ve dike. Çavkanî destnîşan dikin ku Bayik niha jî heman tiştî dike, tenê filîm û filîmkartonan temaşe dike. Belê, çarenûsa Cemîl Bayik bi Ocalan û pêvajoyê ve girêdayî ye.